Avahî yê girêdaye bi Wezareta Perwerdê ve, qutabiyê perwerdê tê ve, yê kompûterî ne, werziş e û peymangeha hunerê ciwan e û ew avahî dikevîte girê gereka girê basê 5 heta 6 qutabiya we digirîtin. Ew ew rîdana hate kir ji ber sîstemê gazê bû û em wek zankoya Duhok tewara bûyerê çûn her di wê gavê de û ev ê birîndar veguhastine bû xist nexweşxana teware û ev ê Xwedê jî rast demrê Xwedê kirin jî tehwîlî edlî kirin û her wesa jî ke ew ê birînê twasif gel qutabiyê çilê nehatiye baş elhamdulillah û şükür. Em wek zankoya Duhok me veguhastine motêla Silêmaniya Palasil nîva bazarî û me veguhastin pireka kostera û her wesa dezgehê xêrxwazê Barzanî peywendî bi me kiriye ku dihazirin bo her harîkariyekê û cenabê parêzgarê Duhokê jî ke gotiye ez ku her harîkariyeke hebî di wa qutabiya di amade ne bo bête kirin. Niha rewşa wan birîndaran çawa ye? Rewşa birîndar çend e? Birîndar heta vir spêdê wek pêzaniyê min bît dirêjî nebin sîh birîndarin rewşa wa ya baş e. Ji wa sîha bawer bikim êk ez bêjim yê baş nebû daxilîn aşê kiribû êk bûn du bûn min li bawera nizan heta nûke înşallah yê bi sax û selamet bîtin bes wek amara birîndara sîh birîndar. Û wekî dî jî hûn çi kiriye amadekarî bo wan ku cihekê taybet bo wan hate danan? Ew cihê me dabîn kirî motêla Silêmaniya Palas de li wêrê bin. Heta perwerdê heke şiyana wa dîbîtin ku ew cihekê dî bo akicî çiku qutabiyet peymangehê ne. Yê tu wezareta perwerdê ne bavet girêdayî ne. Nê zankoya Duhok. Em wek zankoya Duhok em te amadeyî ne bo her harîkariyekê bi rêka her dezgehê xêrxwazî jî û wek zankoya Duhok ew avahî Bi sopasî ve xudanê avahî kak Sekvan xudanê motêle destpêka hadîsê xwe amade kir ku ew motêla wî amade ye çend mînin qutabî lê bimînin çi arêşe.